Werim ser meseleya Almanya ji doh ve em wê mijarê dişopînin kêrkirina hinek welatiyan e eşkere bû kesê ku li Almanya li bajarê Solingen bi kêrê êrişî xelkê kiribû sê kes kuştibûn derket ku koçberekî Sûrî ye xelkê Dêrezorê ye û endamê DAIŞ'ê ye. Polîsên Alman dibêjin ew 26 salî ye di sala 2022 de çûye Almanya serî li mafê penaberiyê daye. Li ser vê van êrişên ku vê dawî li Almanya çêdibin, Serokê Partiya CDU berî biçim ev dîmenên girtina wî kesî ne, ew kesê DAIŞî ku sê kes kuştin û heşt kes jî birîndar kirin, ev xelkê Sûriyê ye, hûn dibînin polîsan hêzên Almanî ew girtin û xistine wê otomobîlê, ev kesê ku hatiye girtin û êriş kirî ji Dêre Zorê ye. Hûn dibînin min hez kir berî gotina serokê CDU bêjim hûn bibînin ev ew kes e ku niha ji aliyê polîsan ve xistine otobîlê otomobîlê û wî dibin wî li Solingen êriş kiribû ev dîmenên wî ye di navbera du polîsan de ye hûn dibînin destên wî girêdayî ne polîsên Alman wî dixine nava otomobîlê û dibin. Vî kesî ku endamê DAIŞ'ê ye, xelkê Sûriyê bajarê Dêrezorê bi kêrê sê kes kuştine, heşt kes jî birîndar kirine. Li ser van êrişên ku vê dawî li li Almanya çêdibin, Serokê Partiya CDU Friedrich Merz xwest ku êdî penaberiya xelkê Sûriyê û Efganistanê neyê qebûlkirin. Serokê CDU got, kesên Sûrî û Efganî ku penaberiya wan nehatiye pejirandin, divê ji Almanyayê bêne derxistin. Kesên ku naxwazin derkevin jî pêwîst e li cihekî werin hecizkirin û bi zorê êdî werin derxistin. Kî agahdarî vê mijarê ye? Bêguman Zinar Şîno ji nêzik ve vê rewşê dişopîne. Belkî berî biçim cem Zinar careke din vê dîmenê bînin. Ez ê niha belê. Belê Zinar amade ye. Zinar ji nêzik ve wê êrişa ku çûye ser wê xelkê dişopîne, ji doh ve gav bi gav dizane çi bûye çi nebûye. Ew ê ji bajarê Düsseldorfê li gel min be. Zinar Şîno ye. Zinar tu bi xêr hatî. Zinar çi çi nû heye li cem te di derbarê wê êrişê û daxuyaniya Serokê CDU de li ser meseleya dersînorkirina penaberan. Ev kesê ku hatî girtin kî ye û çima êriş kiriye Zinar? Kesê hatiye girtin Dilbixwîn navê Îsa ye, Îsa Hesen e. Li sala 1998ê li Dêrezûrê ji dayik bûye. Kesekî sunnî mezheb e ji aliyê ayînî ve. Dawiya sala 2022 durist di meha 12 ya sala 2022 de hatiye Elmanya li bajarê Bielefeld li kampa yekê ya koçberan daxwaza mafê penaberatiyê kiriye. Piştre hatiye veguhastin ji bo Paderborn. Di dema serlêdana daxwaziya penaberatiyê de pencemûrên wî, tebesabi'ên wî hatine aşkerakirin ku li Bulgarya li wê derê hatibû girtin. Li gorî sîstema Dublin be pêwîst bû bihête vegerandin. Almanya daxwaz ji Bulgarya kiribû ku Îsayî werbigirin. Bulgarya gotibû êş me re bişînin. Lê piştre dema ku li meha şeşa sala derbasbûyî 2023 yê Saziyên peywendîdarên Almanya diçine kampa Paderborn ji bo Îsayî bibînin li wê derê û ji bo Bulgarya bişînin. Ew li ciyê xwe nebû. Piştre piştî şeş meh derbas dibin li gorî rewşa li Sûriyeyê heyî û biryara pêdana mafê koçberiyê bi xelkê Sûriyeyê Fermangeha Federalî ya Koç û Koçberan, BAMF, biryarê didetin. Ku mafekî koçberiyê yê mirovayetî li Almanya jê re dibêjin Subsidiärschutz wate parastina mirovayetî yan jî ya sanewî yan ya navendî bi wî dihête dan. Curekê mafê penaberayetiyê yê berwext e ku dikare bihête helweşandin, dikare bihête dirêjkirin jî. Bi Îsayî dihête dan û li gorî wî li li vê derê dimîne. Piştre Dihête kampeke koçberan li bajarê Solingen ku tenê 300 metran li meydana Fronhof cihê ku wî êriş lê kiriye dûr bûye. Duh. Hêzên ewlekariyê çakîtekê wî yê rengşîn dîtibû. Di çakîtê wî de ew cizdana wî ya ku pereyên wî û kartên wî di nav de bûyne. Li gorî wê jî Ausweisa wî hebûye yan jî karta wî ya mafê penaberatiyê bi wê hatiye dan. Li wê derê dibînin. Li gel dîtina wê diçin li kampê digerin. Em bi xwe duh ku li Solingen bûyn, nizîk bibûyn li kampê lê Tevgereke gelek mezin nebû ji ber ku Îsa li wê derê nebû. Du êvarê baraneke gelek mezin li Solingen, Düsseldorf û derdûran barî. Îsayê xwe di hewşeke avahiyekê ya piştê, hewşeke pişt avahiyekî de veşartibû. Ji ber sermayê barana mezin ew zêde ter dibîtin û ji encama êrişa wî kirî jî hîn jî xwîn gelek bi cilên wî vebû. Ew bi xwe diçîtin. Bêyî ku polîs xwe zêde biwestînin, diçîte cem trumbêleke polîsa jê re dibêjîtin, Silav, ez ew kes im yê ku hûn lê digeriyên. Dibêjîtin tu kî? Dibêjîtin ez ew kes im yê ku min êriş kiriye. Ew bi xwe diçîtin. Xwe radestî polîsan dikin. Polîs wî digirin. Îro daxuyaniyeke Serdozgerê Federalî ya Almanya belav bûye ku kopiyeke wê ji Rûdawê jî re hatiye. Fermana binçavkirinê yan jî ya girtinê ji bo Îsa Hesenî hatiye girtin bi tuhmeta kuştinê ya din jî bi tuhmeta endambûn di DAIŞ de. Pirsa Di wê ya endambûna di DAIŞ de hîn bi xwe Îsayî behsa wê nekiriye. Lê ji ber ew daxuyaniya DAIŞ hebûye ku gotiye ev e yek ji serbazên wan bûye di navbera du kevanan de li ser wê hatiye girtin û xuya ye li gorî ew wêneyên hatine belavkirin. Îsa dema ku hatiye Elmanya ser û sîmayên wî mirovekî asayî diyar bû. Piştre hinekê sîmayên kesên Misilmanên hinekê di navbera du kevana de yên radîkal pêve diyar bûye û li gorî wê encamê ew wêneyên ku dîmenên ku Rûdaw belav kirîn yên veguhastina Îsayî bûyne. Piştî hatiye girtin ji bo zîndana lêkolînan. Zîndana lêkolînan ew e ku dê êdî proseya lêkolînê ji aliyê serdozger ve dest pê biketin û piştre êdî dê proseya dadgehkirinê dest pê biketin. Lêkolîn yekem e, piştre dadgehkirin e. Serdozger dê biryarê bidetin ku ev kese bête veguhastin ji bo dadgehê. Ji ber ku ew lêkolînê dike, serdozger lêkolînên dikin, lê dadgeh dê proseya dadgehkirinê û ya dawiyê jî proseya hukûmkirinê dest pê biketin. Sibe careke din berî ez bersiva pirsa te ya duê bidem ya li ser vegerandina koçberan. Sibe rawêjkarê Almanya dihête Solingen. Em weke tîmê Rûdaw dê li gel Olaf Scholz bin sibe ji bo ku em bizanibin ev bûyere rehendên wê yên cuda bi taybetî jî li ser pirsa koçberan û vegerandina koçberên ji bo Sûriyeyê dê bi çi awayekî bikin. Olaf Scholz ku fermanrewayê evî welatî ye, rawêjkarê Elmanî ye, dibêje em dê koçberên Sûriya vegerînin. Lê mekanîzma vegerandina wê pirsa serekî ye. Opozîsyon jî heman daxwaziyê diketin. Lê çawa dê vegerînin û dê çi bandora wê li ser peywendiyên di navbera Ewropa û Sûriyê û Şamê de hebîtin? Em ê hewl bidin bersiva wê peyda bikin. Baş e, gelekî spas Zinar. Idî sibê eger Olaf Schulz hate Solingen bêguman wê tilûr bê. Zor zor spas ji bo van zanyariyên ku te dane me. Bêguman her tiştekî nû hebe jî ew ê li cem te be. Gelekî spas Zinar Şîno ji Düsseldorf.